Mehmet Zülfitan Doğru Haber Lwelatê xwe fîrmayên ku destekê didin qirkirinê naxwazim. Hiş şiwan çûye lal bûne, hiş felç dibin ziman lal dibin, menfaet hebûnên dinyayê çav korkirine. Nîzama dinyayê tenê di mîhwer û dora zulmê de digere. Aniha li Xezê zulm heye û hemû cîhan vê yekê qebûl dike. Pîrek, zarok, pitik û ixtiyar her roj bênaber tên qetilkirin. Ew vê yekê bi dizî jî nakin. Van qetliaman li ber çavên cîhanê di weşanên zindî de dikin. Herkes ji vê rewşê nerhet bûne û hewlê didin ku tiştekî bikin. Lê em dibînin ku yên piştgiriyê didin vê qetliamê jî hene. Şîrketên ku bawayekî eşkere piştgirî û desteka aborî û îqtisadî didin vê qirkirin û komkijiyê hene. Û ev şîrket li welatên mislimanan jî kar û fealiyetên xwe dikin. Tiştekî ecêb û deraqil e. Jaliyekê ve dîmenên qetliamê temaşe dikin û xwe qehr dikin, laliyê din jî bi kirîna malên şîrketan destek û piştgiriyê didin vê qetliamê. Ev yek bêhiştiyek mezin e, nakokî û zidbûnek mezin, weqayek psîkolojîk e. Divê em werin ser hişê xwe, hay ji xwe hebin. Divê welatê me êdî îzna tîcareta fîrma û şîrketên ku piştgiriyê didin vê komkijiyê betal bikin. Eger İsrail devleteke terorîst be, ev şîrket jî finansorê terorê ne, yanî destekê didin vê terorê. Ji ber vê yekê muameleya pêre bi vê awayê be. Carek din em dipirsin, hûn çawa piştgiriyê didin vê qirkirinê? Hûn ê ji nestên pêş metên re şerma ku li hember vê yekê çawa îzah bikin? Ma ew ê nebêjin, dibe ku we nikarîbû li Xezê şer bikirbana. Lê we nikarîbû fîrma û şîrketên ku destekê didan qetliamê yên li welatê xwe jî bisekinan dana. Ma hûn nikarin îznên van şîrketan jî betal bikin. Lewra tiştên ku dikin sûcê li hemberê mirovahiyê ye, terorîzm e, qirkirin e. Ji ber vê yekê îro bi awayekî acîl em şîrket û fîrmayên ku piştgiriyê didin van sûcan komî serhev bikin. Bi wan re bicivin û biaxivin. Divê bêgotin ku yan hûn dev ji vê destekê berbidin, yan jî eşyayên xwe berhev bikin û ji vir biçin. Yê ku îro vê yekê bi birayê min re dike, wê sibê li min jî bike. Ma îro jî gava hûn li ser medya civakî li dijî wan dest bi axaftinê bikin, an resim û wêneyekî parve dikin, ew yekser wan asteng dikin. Ma ew desteka ji terorê li dijî we nakin. Ma ew haziriya şerekî li dijî we nakin. Îro mixabin hûn dijminê xwe xurt dikin. Tu wî qelew dikî da ku ew sibê baştir li te bixe. Ev yek bêhiştiye, bêaqiltiye. Di heman demê de ev kesan esnafên we jî bêtesîr dihêlin, nahêlin kar û fealiyetên xwe bikin. Ew hilberîna we bidawî dikin. Pêşî te muxtacî xwe dikin, dûre jî te we kole îstîmal dikin û bikartînin. Êdî bese, ji vê bêhişmendiyê û xewa xefletê, werin em şiyar bibin, em pêşeroja xwe ji tesellût û bindestiya wan xelas û rizgar bikin. Ev kesan weka silûkê ne, ciyê ku pê bigirin bernadin. Yan ew ê hemû xwîna te bimijin, yan jî te bikin koleyekî girêdayî. Dawiya her duyan jî bi felaketê diqedin. Ey kesên aqilmend, em ji vê yekê dersê derxin. Dijmin niha ji hundir ve kelehê bi dest dixe. Ew şiklê jiyana we, awayê fikr û ramanên we û awayê vexwarina we jî diguherînin. Vê yekê jî di çarçoveya menfaetên xwe de diguherînin. Divê em firsendê nedin vê yekê. Em firsendê nedin wan ku berhemên me û neslên me xirab û îfsad bikin. Yan jî mücadeleya bi vî cinawerê siyonîst re pir bi zehmet e. Lewra ew mîna şeytan e. Çawa ku şeytan kêf û zewqên dinyayê li hember însanan wek sîlehekê bikartîne û wan ji rê derdixe, siyonîzm jî derdora însanan, zarok, xanim, zilam, heval û xizmên kesê ku jiyana wî guherandiye, li dijî wan wekî sîlehekê îstîmal dike. Lewra wî ew hînî xwarin ve xwarin û cil û bergên şîrketa xwe kiriye. Werin em neslên xwe ji destê vê ahtapota siyonîstan xelas û rizgar bikin. Bila hemû fealiyetên tîcarî û bazirganiyê bêqedexe kirin. Werin em xwe ji wan azad bikin û bigihîjînin azadiya rastîn.